Dem baş temaşa min hêja em programê xwe li Ermenistanê berdewam dikin. Em bêjin ku em ê nihaka jî axaftin tevî Şêx Wezîrê Şêx Casimê xeber din. Şêx em hûn ser çav re hatine. Em gelekî raz ne ku we wadê xwe dît em îro hev re programê çêkin. Xwedê çavê we xwey ke ez bê çavê we nebim. Bira Xwedê kirina we xizmeta we qebûl ke hûn dikin sava temamiya milet bira Xwedê we xweş bêle. Şêxim hilbet em hinekî we nas bikin. Hûn şêxê çi ocaxî ne maşê we çê dika me re behs bikin. Ez wezîr wezîrê Şêx Casimê Casimê Şêx Egîtê. Em ber ocaxa Nasirdîn in, şêxê mala Nasirdîn in. Em mala Şemsaniyê têne hesab. Hûn Ermenistanê ku dimînin şêxim kîjan gundê? Ermenistanê ez mala bavê maye gundê Armavîrê qeza Oktênbêryanê gundê Armavîrê. Ez jî ji wira cihê bûme eva dî devdevî 40 salî ye dijîm gundê Argavandê. Dîsa qeza Armavîrê. Şêxem helbet em hetanî program ava kirinê ji me hev re xeber da. Hûn demekî dirêj, salên gelekî dirêj wê karê huneriyê jî kiriye, sazbendê jî kiriye. Hinek dikarin behs bikin yanî çi çi karê bi we hûn mijûl dibûn? Belê, min nêzîkiya 33 34 salan min sazbendî kiriye. Eva dî barke Dey donzdeh sal e min terk daye nakim. Gele camêr gele car bîye xwestine caw kirine were şahî derbas kin a bikin na. Her tişt wê wadî wî xweş e wadî wî heye. Lê we ser înstrumenta lê dixist yan dengbêjtî dikir? Me zurne, meye, dengbêjtî jî dikir ew bû. 34 sal e min sazbendî kiriye. Seba milet çayê milet e milet ra bextewariyê dixwazim. Bira Xwedê ça divê reqema şaya zêde ke nava temamiya Êzdîxanê milet. Şexim helbet hetanî em behsa pirsên olî û dînî derbas bûn em hinekî ser kar û huneriya we bisekinin. We got we 34 sal xizmet kiriye her wisa jî Axaftina xwe de we got dema Sovyetê erê erkê şaştan we ansamblekê Êziya jî çêkiribû. Em dikarin behsa wira bikin. Yanî çawa bû we çend merî tov kir, bona çi hate çêkirin ew ansambl? Belê, ansambla Êziya sala heştê sisiya de, 1980 siya de me temam tov kir gundê Armavîdê. Em nêzîkî 17 mêrî bûn, 16 17 mêrî bûn. Car hebû 12 mêrî. Mecalê wan tune bûn, bata yanê dûr bûn. Belê temam xortê cihal bûn, hevaltiya me bû, mêralî bû, memî bû, maysê Hakob bû. Ermenî xaxa axbar bûn, yê Sûriyeyê bûn. Me ew ansambla xwe min teşkîl kir û wisa jî du car em çûne ça dibê ewa ansambla temamiya Ermenistanê mirçûma wê bû. Du cara çûne cara kutaşî me îr ta Sardakan Palatê ku ku rojnik digotin wê derê Paratona temamiya ansamblê Ermenistanê bû. Ew ê paratonê de her neysey me sê sê hejmar, sê kulam, sê dewteyê da derbaskirinê em deketin Rûbên Matêvosyan dest xwe kire destê min ez hemêz kirim, bimbarek kirin lê gote min, got tu ningekî, gavekî paş ketî. Ez ser ve neçûm, xeberdana wî çi ye. Her neyse dî bû teşkîlkirina temama jûriyê rûniştî, temama kifş kirin. Ciyê du da, ansambla me, ansambla Êzdiya Gulan, navê ansamblê Gulan Ansambl ciyê du da girt. Paşê ez pê hesiyam wekî belê ciyê pêşî bê gavekî paşê xistim. Wisa em temamiya Ermenistanê gunda. Rayona Telbîsê temamî em geriyane me ça divê ansambla xwe daye eyan kiriye nava cima. Konser teşkîl dikir, konser jî dihatine derbaskirin wan gava. Erê li çi konser temam kulamtî lîstik bû, sazbendî bû. Tomerî çend sal e ansambl hate xweykirin? Ansambl çar sal e. Çar sal hate xweykirinê. Bira Rame rê pêşa temû hemiya be. Dayika min emrê xwe dê sala 87 emrê xwe dê ciyanî êdî ansambl bela Elbet ew axa sal we xizmetekî mezin kiriye bona sazbendiya huneriya êzdiya. Niha ka hûn ça dibînin? Rewşa hunera me baş e, xirab e, kêmasî? Ev dengbêj tê niha, kulamên niha? Wekî ez gumana xwe dikim mala Xwedê here melekê mala Xwedê wekî vê qirarê jî bimîne. Ça îro em dibînin. Dîsa şikir mala Xwedê. Lê belê esê gelek kêmasî heye ser berê, ser besa xeberê 20 sal pêş de. Erê. Hingê govendê te dinerê hewasa bendaja re dihat. Temam bin kincê ça divê miletî, kincê êzdîkî, dêrê êzdîkî, xelatê wan, laçkê wan, forma wan hemû tişt merî hewas dikir govendê bineriye. Sazbend didane seknandinê, em didane seknandinê. Kulam digotin, me meqamek lê dida, carkan em disenîn, kulam bere vedigerandin, kulfet û mêra temam. Sê çar roja dawet dihate kirinê. Roja ewlin roja goştî me şer jê dikir. Roja duda roja xwendiya bûn, xwendî top dibûn. Roja siya me çû bûk danî. Roja çara xwendî bela dikirin. A ewa eşq bû. Xizmet bû. Merî ne tiştê bîrkirinê ye. Ez min çi çavê xwe îtiye û ez îro çi divîm gelek dêşim. Wekî ki gelek tişt kêmasî heye. Şêxê min Tomerî hergê em wisa binerin rastî jî kêmasî zaf in nek tenê huneriyê de pirsê miletiyê de jî balku sal ser sala tiştên nû tiştên xirab jî çêdibin. Helbet lê axa sal hûn rê derbas bûne we karê hunerî va yanî tevî milet ne hûn masa şerê milet de derbas kiriye. Wî çaxî weko eşq başqe bû lê helbet êzdî jî zaf bûn Ermenistanê kompakt dijîtin serhev dijîtin. Naka ku derketine dewletên dereke ew jî ne tesîrekî dike serêzdiya wekî hev baş bela bûne herekî çûye dewletekî. Belê. Îro ew dewr e. Divê bende gere dewre re yo li here. Nek tenê miletê me bela bûye. Gele miletî em hildene mavê derê topraxa Ermenistanê wekî em tê de dijîn kal bavê me tê de jîne ew jî temam bela bûne. Lê her tenê ew benda dêşîne, min dêşîne. Wekî derbazî dewletê başqe bûne, Ewropaya, Rûsyayê, her neyse gele dewletê mayîn in. Wekî her tenê bira qatî zar avê xwe bin. Qatî zimanê dayikê bin. Qatê rewşa nexş û nîgarê kal û bava bin. Çi bira dîtine ji kal û bavê xwe dîtine, ji cînarê xwe dîtine, bira qatê wan nexşa bin û hurmetê bin. Bîrkirin tune be. Îro gele cî temam ji zan wekî dikevî mala tevî ewledê xwe, zarê xwe, nêvî xwe. Zimanê başqe, kîjan şeherî nav kiçi miletî dimîne, wî zimanî jê re xeber de. Ew zara ew tifala wekî sivê mezin bû. Bû xweymal, xweyderece. Zaravê xwe nizanbe, zimanê êzdîkî nizanbe. Wê nizanbe xwe xwe dî çi milet e. Anîna dînê xwe wê nizanbe. Belê, wê nizanbe tiştekî. Çi milet e, ser çi dînî ye, qerara wî, miletê wî. Ez sava wê yekê gelek tewaqe temamiya milet Êzdîxanê dikim. Bira wan zarê xwe, wan nêviyê xwe, mala xwe da. Em ça divê giş zanin, zarin, cihalin, devrane, welatê başqe ne. Lê mala xwe de wekî tê bi zar avê. Êzdikî jê re xeber de. Du pirsa jê re şirovek. Du giliya jê re bêje sava milet wekî ew xortana, ew cihala, ew tifalana ew jî zanibin wekî çi milet e, ji ku hatiye, zaravî û qerara dînê wî çi ye. Her gerek qatî wê bin. Belê. Şêxem, tu Meryem Herge we pirsekî gelekî baş bilind kir bona xaykirina ziman. Rastî jî em dibînin ew problem e, problemekî mezin e û taybetî diaspora erge em binêrin dewletê Rûsya, Ewropayê ew problem heye, Ermenistanê jî mixabinî. Me heye gelekî. Belê. Li Ermenistan hinekî çiva baş e wekî vira dîsa mekteba de dersê ziman tê derbaskirin dîsa yanî Hinekî alî alî dike wekî ziman bê xaykirin lê dewletên dereke ew ew pirsa hili tune ew problem nehatiye safîkirin. Tomerî hûn ça dibînin yanî ev pasîvbûna milet e yan çi ye problem wekî bes xeberê Ermenistanê dikarin dersê ziman bidine derbas kirin çira Rûsyayê nikarin. Eway dîş çi tê ji pasîvbûna miletê yan dewletê mezin îdî ew xwe jî bala xwe danaynin ser êzdiya. Îro sava wê pirsê ewa gişk yekbûna miletî lazim e, tifaqa miletî hev re lazim e. Îro her bajarek Rûsyayê em hildin wekî ma. Em hildin qeza Novosibirskê, hildin Yaroslavê, hildin gele gele bajar, gele milet, qalnaya miletê heye ne. Wekî ewana civînekî çêkin, civîna miletî hebe. Bêjne serwêrê wê qezayê, wê dewletê, wekî em dixwazin zarê me zar avê xwe, zimanê dayikê hîn be. Esey, esey, wê helbet qaliya xwe binê de razîbûna xwe bidin, wekî nava wan dersê de, îşkola de, mektebê de. Wekî rojekî yan heftê du roj, sê roja ewa zarê miletî ew jî herin dersekê xwe bikin. Lê wekî nayê kirinê. Tiştekî wekî nayê kirinê, nayê tevahkirinê, hevrabûyînê wê nebe. Çimkî divê bi destekî deng lê nayê. Îro esey lazim e. Tevaqa hebûna miletî, civîna miletî wekî evan pirsê miletî pêş de bibin. Helbet wê razîbûna xwe bidê ew dewlet, ew çadewê qeza, ew oblista wê razîbûna xwe binê de. Wê derê re kirin lazim e. Şêxê min ev salên xilaziyê taybetî Ermenistan em dibînin tevgerekî mezin dest pê bûye, tevgera miletnasiyê. Taybetî em niha ber ziyareta jî hazir in, em ê niha beşdar bin hinekî axaftinê dînî û pirsê dînî jî em ê ber ziyaretê bidine derbaskirin. Lê van sala em dibînin rastî jî her sal hezaran sedan êzdî top dibin hema vira ne ber ziyaretê hev nas dikin, çûyîn hatin tevî Îraqê, tevî Sûriyeyê, tevî êzdiyên Tirkiyeyê çêbûye. Helbet ev tevgera çi tesîr da ser êzdiyayê rê bing çi ber bi başiyê bir, çi pirs zêde hatine safîkirin? Eva rasthatiniya miletî ça divê tifaq orta miletî naskirina temamiya miletî ji temamiya dinyalikê em bêjin Îraqê ye, Sûriyeyê ye, Tirkiyeyê ye, Rûsyayê bê, Ewropê her nesê gele dewlet. Îro temamiya milet kîjanî wekî zane sava milet dişirmîş dibe. Bira rame rê Mîrzê Apê Çolo be. Nav nûra cinetê de be. Eva bi hukmê Xwedê helbet kiryameta Xwedê Mîrzê Apê Çolo re hebû. Xwedê ew firsat dayê, ew rizq dayê da. Wekî ewî ev ziyaret, ev nîşange, axa Lalişa Nûranî anî vê derê, erê, danî ziyaret ava kir, temamiya Êzdîxanê îro serê xwe bi wê ziyaretê re xwar dike. Lalişa Nûranî serên qurbana şex ziyaretê me be. Belê, Îraqê ye. Ew dewr bû, ew zeman bû, wekî ya çûyîn hatin tune bû. Mesela divê gemî nedigihîşte barê. Lê Mîrzê Apê Çolo bar gihande gêmî. Îro em rehmê jê re dixwazin. Mîrzê Apê Çolo kir sava temamiya milet ew firsata Xwedê dayê bira rehma Xwedê serî ve nav nûra cinetê be. Em îro borcdar in. Borcdar in temamiya milet, temamiya Êzdîxanê serê xwe ber vê ziyaretê esa jî mexberê Mîrzê Abê Çolo. Ew jî weke ziyaretekî ye seba temamiya milet Êzdîxanê. Dewra Sovetê ez çûme welatê kal û bava Tirkiyê. Sala 24 sal emrê min bû ez sala heştê çara siya û çara bû çûme Tirkiyê. Gumriyê va derbas bûm çûme Tirkiyeyê. Wê derê ez digeriyam wana newêribûn zaravê xwe xeber dana. Êzdikî newêribûn gelek. Ez qeza Qersê gundê Entabê bûme. Gelek gund bûme, wê derê bûme. Çend roj spî camê rûniştibûn xwe re. Serê ya ça bi forma çiya ew gund. Rûniştî ser kevra ça berê serê çiya zozana. Kal bavê me rû diniştin xwe re xeber dan. Derece, pirs, mane digotin. Esa jî ew camêran rûniştibûn. Wana dora xwe dinêrî paşe xeber didan. Pirs hebûn. Îja axirî min re bû ez 24 sal emrê bû ewan rûspiyan min re digotin keko. Wana nizanbû ez şêxê miyançim. Min got êzdî me ji bajarê Rewanê Ermenistanê de wana hingê digot Rûsya. Erê. Dewleta Şewrê. Belê. Êca du sê camêr wê de çûn yekî barke nêzîkî 70 sal emrî û rûdan hat dora xwe hat nêher ew kir gote min got tu zanî çira te re dibin keko. Min got exteriya te ye rûspî. Dixwazî bêjî lawo, dixwazî bêje keko, dixwazî bêje xorto. Ça te re dest di, esa bêje. Careke dinê ha nêherî wekî ew camêr nabên pirsa wî xeberdanî. Got hûn êzdî hûn kekê me ne. Lema em te re dibên keko. Hûn kekê me pêşê me ne. Belê hebûn lê newirîn bigotana wekî em êzdî ne. Nikarim zaravê xwe xeber dana. Wisa jî heliyan çûn, asîmîle çûn. Lê Sûriyeyê, ez Sûriyeyê jî bûme. Wê derê digotin. Êzdîkî xeber da digotin em êzdî ne, êdin digotin kurd in, her nesî her miletek digotin xeberdanê xwe. Ji Sûriyeyê min sala 1989 pey erdhejê re sala pey erdhej ji Sûriyeyê Hecî Elî ji mala me bû, kurabtiya me bû. Min ji wira teklîf kir anî Ermenistanê. Xaxa 25 sala ber ziyaretê ber Lalişê, qulixçî ber ziyaretê bû. Ji re digotin Hecî Elî. Hecî bîye, ber ziyaretê bîye. Îja tevî kulfeta xwe wexta hat vira Rûsê, ez Tirkiyeyê bûm. Ez çar derba çûme Tirkiyeyê. Ez wê derê min têl kir, cawam dan got eva piştî sê roje hatiye Rûsyeyê. Ez ji Stenbolê hatim. Hatim vira çûm Rame rûyê çave rametiyê etê min got ez çûme mal got eva sê roje got digere nikare bivîne Hecî Elî. Cemaetê destev direvand. Mêvantî dibirin. Hernesey etê min rahmetî diçe Sabûnçî, wê derê gundê Sabûnçî divîne, hilde tîne mal. Ez wexta hatim dî mala bavê xwe de bûm. Ewana hatin hernesey çav min ketin min dî camêrî got Kanê wezîrê Casimî kanê kê ye, kî derê ye? Ez çûm me hev hemêz kir, giriyan em ser hev de. Me yekî jortir birama. Milet destev dikir. We ça hevdîtibû Şêxê me? Wê derê pê mêriya gotinê e pê pirsyara hevdît ji min teklîfî wê derê kir pê de kaxezê wî derecê vîza ev kir tevî kulfeta xwe hat navê kulfeta wî jî Zerîf bû. Heta niha tekîlî heye tev rikneta wî zar? Belê tevî kurê wî hebû. Kurê wî me anî hate vira Ermenistanê înstîtutê bixwîne. Ev kîjan sal e? Ewa barke sala nodî wan dera. Aha. Hate vê derê çend meha vira ma xwend çû ewê Başkîrê Ufayê. Çû wê derê. Salekî do ji wira xwend çi ji Ufayê dî çû Almanyayê. Şêxê min helbet we behs kir. Min dixwast bizan bê hûn xaxa çûne Lalişê? Na, Lalişê neçûne. Ez xaxa neçûme. Lê ayna dîn, pirsê qerarê dîn milet zane. Wekî rame rûyê pêşa tema, rame rûyê Apê Mirza be. Ez kurê Şêx Casimê me. Cem bavê xwe Qerara dîn, qewl û beyt ji bavê xwe hîn bûme. Bi gotina gotiya bavê min, mala bavên pêş de gundê Şamîranê bûye. Ji gundê Şamîranê derketine, bavên xwe xwe cem pîr û sibê, ilmdar bûye, zane bûye. Nek pê gotina min temamiya milet dibêje. Wekî ça divê ilmdarekî Zanekî gele mezin bû nava milet de. Bele. Şêxê me em niha ova gihîştine ber ziyaretê li ber. Ora me navê ziyaretê mêr û milyakete. Ev rastî jî hin kubarbûne, hin bedebûnekî ber çavê xwe divînin. Her car çiqas wekî em têne ber ziyaretê her car aqas hê şaş dimînin ev ji vî bedebûnê, ji vî kubarbûnê rastî jî bona me bextewarekî gelekî mezin e wekî Ermenistanê îro ziyaretê me hene. Helbet dewletê dinê jî ya Kurdistanê jî ava bûne. Şikir em hewîdar in cêmayîn ji wê bêne avakirin. Hûn çi dibînin ev çi guhartin bû wekî kete nava milet? Ne êja me behs kir bona ocaxa xayîkirina dîn sedan salan hema şêx û pîrê me, talibê me pê ocaxa dîn xayî kirin û mirîdxana xwe xayî kirin. Şikir îro ziyaret jî hatiye çêkirin. Yanî ew guhartin ber bi başê bir cem milet. Bira rame aha rê apê Mîrze be, Mîrzê apê Çolo be. Ez dîsa xebera xwe diwekilînim wekî eva firsata Xwedê bû pê re, kiryameta Xwedê bû pê re. Wekî ev ziyareta nûranî, ev ça divê weke ça divê baxê cinetê, erê. Sava milet hate avakirinê, hate çêkirinê. Bira rame rûyî ve. Îro milet gelek bextewar e, her carekî wê berê xwe dide vê ziyaretê. Ev ziyaret jî weke wan ocaxa ye. Ew ocax bira Xwedê berê me lê nede guhastinê. Wekî ocax ça dibê ber mala adiyan e. Ew tirêqê wekî ber wan ocaxa, ber wan şexsa. Qulixçî wê ocaxê ne. Bira Xwedê qelpê wan qalim neke. Xwedê ça divê qewî qedîm wana xwey ke bi qirara dînê Şerfedîn be wan şex ziyareta. Em îro çavê xwe divînê weke gele, gelek şaşiyê mezin hene nava milet, nava ça divê mala adiya hene. Bira Xwedê bîne ser riya qencî. Îro wekî ez ê nava cematê milet ji qirara dîn, ji ayîna miletiyê xeber dim. Hela gere berê ewilin ez qatî wê qirarê bim. Wê rê rizmê bim, paşê bêjime wê cematê. Cemat milet îro eyniya ber çavê bende ye, ne pê gotina min e. Îro milet heye qulbeye sava her ewledekî êzdî. Serêm qurban navê ziyaretê ve. Birax eva ziyareta mêr û milyaketê mala Xwedê tibaqê, xîretê, marîfetê orta milet de qewîn qedîn xweyî ke. Amîn. Amîn. Çimkî kirina benda her tibaq e. Ilmê me dibêje, qewlê me dibêje divê çi lawekî serxweşî. Tu dikerî qe nafiroşî. Tim divî mişterî. Lê ew qumaşê tu ser berî. Tu nizanî heta sibê malê te here yanê serî. Divê ew qumaş qumaşê xezînê ye. Ew tu car nayê kirînê ye. Pêştirî marîfetê û nasînê. Ew qumaşa neqşê wî hûr e. Her neqaşekî wî nûr e. Ew neqaşê yarê xefûr e. Îro kirina benda, hebûka benda. Erê, qedr hurmeta benda ye. Helbet em niha berçav divînin rastî jî kengê hebûnka merivekî bû mîrata miletekî. Ewa berçav e em giş divînin. Çi wekî vir hatiye avakirin ewa ne bona şexsekî ew bona tomerî milet e. Em çi gerekî biweklînin, bê gotin, bê şêkirandin ne şêx em bê şêkirandin. Asê milet îro borcdar e temamiya Êzdîxanê. Wekî bîrkird tune be. Heye bende. Ber guhê benda dikeve cimatê jî gotiye, benda gotiye ra me rêya bîn divên çi kiriye, çi kiriye. Ya ewî kiriye qet tu qûl benda nekiriye. Tu dewleta nekiriye. Ev nexş nîgara ev ziyareta. Sava milet îro hatiye dayînê. Ez dîsa dibêjim bangîna xwe dikim herev siyarê mala adî herev meleka bira qelpê milet qalim neke. Milet kobar babax neke. Berê milet qirara dînê Şerfedîn nê guhastinê. Amîn. Ulbet ka çi hatiye kirin tixmînan berçav e vira tiştekî kê jî bê vira wê bivîne ev du ziyaretên ku hatine avakirin ev rêza heykêla ev çiya hemû berçav e yanî tiştekî veşartinê tune. Şêx em gelekî razî ne ku we wedê xwe dît me îro program hev re ava kir. Em hêvîdar in ku ev axaftinana wê bibin dersekî, şîretekî bona cihalên me, bona milet. Heye tiştek wekî serxitmê dixwazî zêde kî kerem ke. Zêdekirinê ez dixwazim temamiya milet êzdîxane re xweşbextî, bextewarî, dilê eşqi şa. Pey wê eşqi şaye re bende pê xîretê tebaqê eşqi şaye. Her tewaqa min temamiya milet êzdîxanê heye. Hev re tebaq bin. Em zan wekî çi zeman e, çi dewr e. Divê wê bê zemanekî neçê ye. Xof û remê hilê ji rû dinê ye. Birayê mala xwe de rûnê, bike xeyba birê ye. Îro ew roj e, ew zeman e. Em hemûşkî çavê xwe dîn. Lê em reca mala Xwedê, qencê mala Xwedê dikin. Her xîretê hezkirinê tebaqê. Orta milet de heve. Weksan e miletê bê naskirinê ser topa dinya likê. Ra me royê wan pêşî pêş qedemê me be. Ra me royê apê Mîrze be. Ra me royê ça dibê Cangîr Axa mala Xetîb Axa be. Ra me royê Ûsif Begê Hesen Axa be. Gele maqûlê me, axayê me, begê me xûna xwe dan, serê xwe ça dibê dane ber ça dibê şûr mertala. Milet xilas kirin wê tunebûnê, wê xelayê, wê bezayê anîn topraxê. Îro şikir mala Xwedê, serwêrtiya wan maqûl a. Milet zêde bîye. Bîye xweyhebûk, xweydewlet. Erê. Were bira Xwedê, berê me kirina wan maqûla, wan kal bavê me baş nehêle.